Hêzên parastina Rojava. Ji bo parastina xaka Rojavayê Kurdistanê ye. Birohekî kurdewarî û serfiraz berê xwe bidin focên YPG û YPC. YPG û YPC rûmeta Rojavayê Kurdistanê ne. Ji bo beşdarbûna nava focên YPG û YPC divê endamên focê temenê wan nekêmtirî 18 salan bin. Heta 23 mehan erka xwe di focên leşkerî de pêk bînin. Ji bilî rewşên awarte her 15 rojan dikarin 3 rojan biçin malên xwe. Endamên focê ji erka xwe parastinê têne afûkirin. Endamên focê xwedî garantoriya tendurustiyê ne. Ji bo beşdarbûna nava focên YPG û YPC serî li navendin herî nêz bidin. Kes nebêjin Kurd mirin, Kurd jîn dibin. YPG û YPC rûmeta Rojavayê Kurdistanê ne.